Nasnav Avesta Xabûr. Nav û paşnavê rast Zelix Hemû. Cih û dîroka jî dayikbûyînê 1998 Efrîn. Cih û dîroka şehadetê 2018 Efrîn. Bi çanda hezar salan ve jinên wêrek û berxwedanwan canê xwe dikin pêtek ji agir û riya azadiyê bi şevqa xwe ve ronî dikin. Ji xweliya agirê wan kulîlkên azadiyê şîn dibin. Jin bi çalakvaniya xwe ve dibine berdewamiya rihê berxweder yê ku her ku diçe nûjen dibe û mohra xwe li dîroke dixe. Fikir û felsefeya azadî di welatê xwe de misoger dike. Bi avakirina YPJ'ê re jinên qehreman weke bîzotên lehengiyê di asîmanên reş û tarî de xwe belav kirin û bi ronahiya xwe ve hinaseyekê dane mirovahî. Navê min Dêrsim Demhat e. Ev xwe ji Efrînê ne. Heval Avesta hin hevalekî min bû û hin jî keça xalê min bû. Ama ji ber ku ev dijmin nehiştibû ku em zû zû hevdu bibînin. Ew biçûk bû derbazî malê xwe derbazî Şamê kirin me zû hevdu nedîtbû. Biçûk bû çû piştî wê demekî tê ziyaretê li Efrînê tê malê pîrka xwe tê em wisanî agahî digire ku em tevlî şoreşê bûne. Wê rengî ew jî dixwaze warê tevlê bibe. Wê rengî xwe didizê tê tevlî şoreşê dibe ew jî. Tê de cihê xwe digirin jin wekî hêzekî tê de cihê xwe digirin vê rengî tevlê bibû. Piştî ku tevlê bû hevala Avesta yanî her hevala digot keça xwalê te tevlê bûye. A min digot keça xwalê min nelbirin çawa wê tevlê bibin. Ama rojekê ez çûm min min got ka kanê ew min dibêjin keçê xalê te. Min çû min got ka nîşanê min bidin ber ku biçûk bû min nedît bû piştî mezin bû. Min dît ku min got navê te çi hey navê xwe malê got ku min ew nas kir. Piştî navê xwe malê got min got niha navê xwe tevgerê çi kiriye ku min navê xwe kiriye evîndar. Min got ka bike Avesta Xabûr. Ber ku heval Avesta jî heval Xabûr jî heval Nosanê pir hêja bûn. Di salên şerê Efrîn de şehîd ketibûn. Min got ka bike Avesta Xabûr. Wê rengî heval jî navê xwe kir Avesta Xabûr. Piştî wê disa jî me hevdu nedît. Şermayê nû xelas kir, derbazî taburê silahê giran bû, ser doşkek kar dikir. Her wisanî yanî Kurd de diçû rastî heval xwedî wê navê jî derket. Navê heval me lê kir rastî jî xwedî nav derket. Piştî wê heval Avesta ji taburê silahê giran derbazî taburê antî teror dibe. Di Enterê de jî rastî dixwast ku hîn daha zêdetir xwedî navê xwe derbikeve, xwedî kedê dayikê ku dayê ku bigihîje ku wê asteyê mezin bibe ku were tevlê şoreşê bibe jî dixwast ku xwedî lê derbikeve û him jî ku ew navê ku me lê kiriye dixwast xwedî lê derbikeve. Di antîteror de zatenî piştî wê demekî ez jî çûm antîteror. Em bi hevdu re du salan man li antîteror de. Ew di antîteror de wekî komîsyonekî perwerdeyê bû. Ama yanî rengê ku heval Avesta perwerde dida, rengê ku heval Avesta tevlî jiyanê xwe dibû rastî te şoq dima ku dema ku li malê çawa bû, demê ku nû tevlê bû çawa bû, demê ku niha însana perwerde dike çawa ye. Pir ferq hebû ber ku heval Avesta pir xwesteklî bû ku bibe rastî xwedî hêzek, xwedî îradeyek. Ber vê heval Avesta yanî rengê ku heval perwerde dikirin rengê ku rastî wan fêm dikir. Yek zola me biba yekî ku kêm û ciyekî de bima rastî pêra jê fêm dikir û pêr dibû alîkar jî. Navê min Qortay Korkmaz e. Demek dirêj em Efrînê man. Me heval Avesta re nêzî du sal du sal û nîva me bi hev re jiyan kir. Wisa destpêka em derbasî Efrîn bûn li ser esasê karekî hat meşandin. Karê antîteror hate meşandin. Heval jî cihê xwe di wê hêzê de girt wek endamekî taximekî bi hevalê jin re destpêkê derbasî em Efrînê bûn me ew heval nas kirin. Ku em bikaribin xebatekê bi hev re bimeşênin li ser esasê projeyê rêxistinê hebûn. Derbaskirinê me di Efrîn de pir naskirinê me pir hevala re hate çêkirin. Di naskirinê me pir hevalê ku hate çêkirin yek jî jî hevala Vêsta bû. Wê xebatekî nû hate destpêkirin û di wê xebatê de jî cara yekemîn hevalê jin derbasî saziyê bûn. Hevala Vêsta jî di wê saziyê de jî xwe cî girt. Di perwerdeyê de jî hevala Vêsta wek şervanekî bi xwe bawer, wek hevalekî jin bikar bê di vê hêzê de cî bigirê û pir kesê ku dibêjin jin nikarin di va hêzê wisa de cî bigirin hevala Vêstayê yekemîn bû li hemberî vê berxwedanî hate kirin. Di wir de jî me naskirinê me çawa çêbû hevala Vêsta jî wisa wek em bêjin Di perwerdê de bi moral, bi heyecan tevlî vê perwerdê dibûm. Di pêvajoya perwerdê de me pir em bêjin derzê eskerî de, derzê eclocî de me pir danûstandin hate çêkirin. Naskirinê me ji wir de dest pê kir. Hem jî em nû derbasî Efrînê bûbûn, hem jî em pir hevala me nas nedikirin. Ê wek dibêjî ew grûpekî yekemîn taximek hevalî jin û Ekîbek hevalî xort jî hebûn. Ew grûpê me destpêk kibûn ê ku me di Efrînê de nas kirin, yek jî ew hevala Vêsta jî di wê grûpê de bûn. Ê tabî cara yekemîn em derbasî alanekê nû dibûn û hem destpêkê hevalî destpêkê ku me em liqa wa bûn ew taxim bû, yek jî jî hevala Vêsta bû. Ê tabî wir de jî em bêjin alîkarî me re jî hate dayîn milê ziman de, milê çandê, milê em bêjin naskirina coğrafiyê de. Wê milî de jî zehf me re bibûn alîkar. Ê tabî di wê pêvajoyê de wek em bêjin pir hevalî jin ê ku di wê saziyê de cih xwe digirtin rastî jî wek bêjê bi moral bi heyecan derbasî perwerdê bûn. Tabî di perwerdê de jî pir hêviyê hevala baweriyê hevala ku bikaribin di vê hêzê de em bêjin serkeftinekî bi dest bixin li gor baweriyê rêxistinê ku dayî wan layiqî wê derkevin. Ema heval Avesta di perwerdê de wisa hate naskirin. Di eskerî de jî xurt bû. Di milê hevaltiya xwe de jî girêdayî bû. Girêdanekî wisa em bêjin rihekî komînal her tim dihate jiyankirin. Di wî rihî de jî her tim moral hebû. Tabî di perwerdê de jî pir hevalê ku zehmetiyê re derbas bûn, pir hevalê ku di perwerdê de zorleme dibûn. Heval Avesta yek ji wayê ku bi waret bû alîkar. Rixmî ew heval jî nû bû. Yanî rixmî ew heval jî nû derbasî wê perwerdê bûbû, rêbazekî cuda fêr bûbû. Ema ew heyecan, ew xwestek, ew bawerî rastî jî her tim alîkariya hevalê xwe dikir. Ê tabî dûr de jî ji ber hêviyê heval Avesta di jiyanê de, nîqaşê wê de, di slogana de, di moral de her digot yanî em ê bikaribin wek jinekî azad jiyan bikin û bi derbasî her karê rêxistinê bibin, bi awayekî serkeftî em derbas bikin. Ê hevala Vista jî her tim ev esas digirt, yanî digot em bikaribin wek kesayetekî Şehîd Zîlan, Şehîd Birîtan, hêviyê va hevala baweriyê rêxistinê, wek jinekî azad bikaribim ez jiyan bikim. Di pêşvajoya perwerdê de jî hem di pêvajoyê pratîkê de jî hevala Vista wisa esas dihate girtin. Tîna şoreşî bi destê jinên leheng gelmahiya xwe li hemû cîhanê belav kir. Bi dengê şoreşê ve diyar kirin ku wê serbilindî her para tekoşînvana be. Rêhevala Avesta Xabûr li bajarê berxwedanê yê ku bi xwîna qehremanan hatiye avdan, Efrînê di sala 1998 an de jî dayik dibe. Di malbatekî Kurd ya welatparêz de û bi çanda xwe ve girêdayî ve mezin dibe. Bajarê Efrînê bi paqijbûn û xwezayîbûyînê xwe ve bandorekî mezin li ser kesayeta rêheval Avesta çêdike. Hezkirinekî mezin ji gelê xwe hez dike û beşdarbûna YPJ'ê ve hebûna xwe diyarî gelê xwe dike. Di sala 2014 de beşdarbûna vî çêdibe. Piştî ku tevlî dibe xwe di fikrê Rêber Apo de kûr dike. û felsefeya jina azad nas dike. Bi sekna xwe ya çeleng û li beramberê jiyanê bi baldar hezkirina xwe di dilê hevalê xwe de dide avakirin. Rûyê wî yê bi ken, dilê wî ya mezin her dem îfadeya azadiyê dikir. Yani em tim em du sala hevdu re jî taborekê jî man. Her digot gerek kes nizan bêje ku em mirovê hevdu ne ji bo ku me ji hevdu dûr nexînin. Ber ku yani rastî kesê jî nedizanî. Em wekî mirovekî hevdu em nêz nedibûn. Mokê rê hevalekî hevdu nêz dibûn û wisan em tev digeriyan. Moralê hevala Avesta, seknê hevala Avesta rastî ez bi xwe jê kevintir bûm ama min moral jê digirt. Seknê wê de, hevaltî wê de, jiyanê wê de rastî însan moral jê digirt. Rengê ku rat bû di perwerdê de nîqaş dikir, rengê ku pirtûkê ku dixwand her mînakên ser şehîda didan, peyvên serokatî di jiyanê xwe de digot, rastî min bi xwe hêz jê digirt. Ji ber ku hevala Avesta bi wê kînê tevlê bûbû ku bibe xwedî îradeyekî mezin bû taybet bû jin. Ber ku bi xwe zehmetî pir kişandibû li malê de bi wê hêzê tevlê bû. Rastî wisa bû te çavê hevala Avesta mêze dikir te hisê ku kînek di dilê wê de heye. Dixwaze bikar yanî dixwaze bigihîje ku astekî herî jûr e. Di jenê hevala Avesta de zatenê her Axaftinê wê ev bû. Diçû mewziyek mêze dikir dihat digot niha ev tam cihê çalakiyê ye, min çend çalakî bike. Yani jiyanê wê de jî axaftinê wê de jî wîrasmê wê de jî her wisa bû. Digot rojek were wê ez ê bibim hevalekî fedayî. Rastî her axaftinê wê ev bû. Eynî demê de jî hevalê ku ew wê hevalê perwerde kiriye heta nihanê jî hêz ji wê hevalê digirin. Her ku digotin tu çavê hevala wê mêze dikî tu rastî tu tu rêxistinê te de dibînê tu hêzekî pir mezin te de dibînê. Jinekî ku ew qas genc bû jî û nû jî tevlê bûbû ama gişt asteyê ku ew qas heval jî pê bandor bibin. Berê ku çalakî bike jî pê bandor dibûn û piştî çalakî kir jî hîn daha zêdetir pê bandor bûn. Ber ku rengê ku hevala viste ew perwerde dikirin tam diketin hundirê jiyanê wan de ku çawa biaxivin, çawa tev bigerin. Çawa xwe bi rêxistina re bikin yek. Yanî her tiştê wan de mijûl dibû. Dixwast ku her hevalekî kêlek wê bibe hêzek di nav vê rêxistinê de. Taybet jin. Taybet jin dixwast bibe hêzek ku ku der de bin bila bibin xwedî seknekî azad bin, xwedî nêrînekî rast bin. Yanî her çawa yanî her dixwast ku hevalê kêlek wê jê ne biçûktir bin, jê ne ew bin yanî yanî eynî mistewa bin. Nedixwast ku hevalê kêlek wê Resmî wan belav bû yên tiştek dî be. Her wana dibû alîkar û her nîqaşê wê di canê de bavala re hebû ku ku ew heval jî rastî hêzekî xwe bide avakirin û ser lingê xwe bisekine. Yani her wisa bû heval Avesta te bû ya her moralî bû. Te bû moral heval Avesta te bû perwerde heval Avesta yekemîn bû. Te digot şer heval Avesta her hazir bû. Yani di jiyanê rexsnê de her çi dibû bila biba her hazir bû heval Avesta. Çi milê şer de jî, çi milê perwerdê de, çi milê jiyanê de jî, çi milê moralê de jî. Her heval Avesta ê yekemîn bû di jiyanê me de. Mînak bû yên te digot ev hevalekî çiqas bi sala ye ku ew qas bi hevala re mijûl dibe û hevala perwerde dike ku dikare wê hevalna carekî dî bihêle ku sozekî xwe nû her roj di jiyanê xwe de sozekî nû bide. Ev jî bi seknê hevala Avesta de hebû. Yanî hevala Avesta jî seknekî wisanî durist, paqij bû. Her dixwast ku wekî jinekî xwe bide îfadekirin. Û taybet di hêzê ku cihê xwe tê de girtî hêzê antî teror de digot her digot em em hêzekî fedayî ne. Em hêzekî fedayî Rêber Apo ne. Kujin roja were jî wê em ê çalakiyê xwe cî de bînin yanî. Bi rastî jî ev pêk hat. Hevala Avesta mermiyek biteqiya ser nedixwest û nedikarî jî piştê de bima. Herî destpêkê ew hazir bû. Wext silehê wê tim li milê wê bû destpêkê ew bû. Ew neçûba ser. Moral dibû sifir yanî. Her dixwast ku ew tim di yekemîn be. Tiştek bibe bila bi wê were ne bi hevalê kêlek wê were. Rastî her wisa tev digerî heval Avesta. Û eynî demê de jî mesen kêmasiyek çêbiba, rexneyek bihata heval Avesta ne tepkî û li hemberî wê rexne digirt, tepkî li hemberî wê kêmasiyê ku derketî digirt. Yani çawa ji bo ku careke dî ew kêmasî di jiyanê rêxistinê de neyê dubarekirin, tepkî li hember digirt ku yolaşmek ku da ava kirin ji bo ku careke dî ne ew ne hevalê kêlek wê nekevin wê kêmasiyê de, bikaribin hîn daha zêdetir wê jiyanê rêxistinê bingehekî rast bidin avakirin. Her wisa tev digerê heval Avesta. Û eyn demê de çi hevalê wê re be çi wê re be jî wisa bû. Her dibû alîkar yanî hevalê kêlek xwe re jî. Di nav hemû hevala de jî mijarê rexne derdiketin pêş, mijarê kêmanî derdiketin pêş. Ama em bêjin wisa rojekê tu bêjê tepkiyek yan jî em bêjin moralsistîk nedihate çêkirin. Her tim ê wê demê de yanî digot em bikaribin vê mijarê çareser bikin, bi rêxistinî nêz bibin. Ê tabî hevala Vista jî her pêvajo pêvajoyê de diguhertinê de zaf vekirî bû. Bi hevalê xort re, bi hevalê jin re yanî wek qomutanekî cewherî nêzî hevala dibû. Rexmî bira gurevayê jî belkî em bêjin tune bû jî. Ama wek gureva hevaltiyê wek şervanekî azadiyê di nav vê partiyê de wek jinekî tu bêjê pêşeng her tim ew di jiyanê de derdikete pêş. Ê tabî pêvajoyê perwerdeyê de jî em de qederekî man. Piştî pêvajoyê perwerdeyê em xilas bûn. Hema hema em bêjin pratîkê de jî me pir qeder cihê zehmetî hate derbaskirin. Em bêjin berê ku derbasî şer jî bibin hevala Vêsta ji ber di terzê xwe de, di jiyana xwe de, di hevaltiya xwe de yanî her tim balkêş bû. Herî dawî de jî di nav hevala de hate hilbijartin ku bibe eğitimçiyekî baş, qoq komîsyonekî bikaribe perwerdê bidê hevala. Hevala Vêsta wê derê de jî cihê xwe girt. Qederek saziyê ku di Efrînê de pir quwetê cuda ku pêwîstiya perwerdê eskerî, perwerdê tektikê demê hebûn. Yani hevala Vêsta jî yek ji wa bû. Demekî wisa perwerdê de ku hate dayîn YPG, YPJ pir tabûr tabûrê hereketlî hebûn. Hevala Vêsta wir dihate wek komîsyon cihê xwe girt wek demekê. Piştre jî em bêjin wek hêzê erkê xwe parastinê, hêzê dîtir cuda jî pêwîstî hebû ders dihate dayîn. Hevala Vêsta wî milî de jî rolê xwe pir pêş bû. Tabî ku diçûn jî wek tîm diçûn, wek ekîb derbasî perwerdê didan quwetê cuda. Ama wir de jî hevala Vêsta her tim mucadele ger hebû. Yani ez wek hevalekî bikaribim vê tîmê de ê enî esas ez rolê xwe bilîzim ama ez tenê navê xwe naxwazim. Yani rihekî komînal ne rihekî ez ezîtî her tim dida pêş. Her tim digot bira ez pêş kevim ama bira hevalê min jî mire be. Yani bira ev pêşketin ne aîdê min ê şexsî be. Yani ev taybetmendîkê pir baş ji bo heval Avesta hebû. Ê tabî heval Avesta hin mijara de, mijarê perwerdê de, mijarê nîqaşe de heta bi hevalê xort re pir diketin astengiya de, perwerdê de zehmetî dikişandin, pir kesan nedikarî bi perwerdê derbas bikin. Heval Avesta wî milî de rastî jî wisa moral, nîqaşê wê, bandorê ser hevala dikir. Yani her tim nîqaşê heval Avesta jî ev bûn. Bi mînakê serokatî esas digirt, bi mînakê şehîda esas digirt, bi hevaltîkî durist her tim esas digirt. E tabî ew jî bi terzê xwe, bi nîqaşê xwe, yani insanî qarşî xwe dida bandorkirin. E ew jî yani hêvîkî jiyanê bû her tim insanî qarşî xwe yani bê hêvî nedikir. Tabî tê bîra min wisa jî her tim ji hevala re digot. Yani digot serokatî her tim vê dibêje. Her tim em bê hêvî gerek jiyan nekin. Ên de hêvîkî pir mezin, çiqas zehmetî, çiqas kêmasî derdikevin. Ama kelekê de bawerî me heye, ji ber hevaltîk heye, hazara şehîdê me hene. Ê tabî ev axaftinê ku dihate kirin bi insana re rastî jî pê bandor dibûn. Bandorekî wisa şeklî kizarê çê nedikirina. Her tim bandorekî cewherî dihate çêkirin. Ê tabî piştî mijarê ku perwerdê de da quwet, piştî ku pêvajok hate derbaskirin, yani hevala vêsa jî her tim dixwest yani biçe şer. Ji ber pir ciha de ev mereq dikir digo di şer de jî çi dibê bira bibê bira tiştek ji min were ema bira ji hevala tiştek nebê. Ji bo jî perwerde çê dibû xwe da pêş digo ez ê bidim bira ez biwestim. Kelekê de şer derdiket digo bira ez sadriyê bim ez pêş bibim. Yani her tim digo bira ê zehmet ê min bê bira ê herî xweş bigêjê hevalê min. Ê tabî ev hin cara axaftin nedigot ema em bêjin di pratîkê de ev dihate pêş. Û pir hevalê ku jê hez dikirin, hevalê ku pê re jiyan kirin. Rastî jî yanî her tim li hemberî heval Avesta pir saygilî, hurmetlî. Heta hevalên bi emr jê mestir jî hebûn. Ema wek hevalekî tu bêjê di sekna xwe de, di pîvanê xwe de. Her tim ev jî digot, digot pîvanê min wek jinekê azad gerek ez jiyan bikim. Ji ber pir ciha de em bêjin raporê xwe yonlaşmeyê danîn, pir ciha perwerdê de mînakê ku hevalê şehîd didan. Yani pir cara jî em bêjin raporê Şehîd Zîlan dihate xwendin. Hevala vê ser jî pir serê yonlaşme kir demê herî dawî. Herî dawî de jî pir hevalê got çalakiyê fedayî dikirin, dîmenê wa hebûn, di perwerdê de pir mijarê em bêjin çûzelnameyê serokatî derdiketin. Hevala vê wê milî de jî rastî jî yonlaşmeyê wê kûr dibû. Di jiyanê de guhertin dihate çêkirin. Rexnekê ku dihat ser hevala ya jî mijarekê kêmasî di tabûrê de ya jî di wê noqtê de derket ba, hevala Vesta destpêkê xwe berpirsyar didît. Li ser vê esasê hevala Vesta gav avêt û wek komutanekî xurt jê derket. Dewleta Tirk ya faşîst dîsa bûriyê xwe ya qirêj di sala 2018 de êrîşî xaka Efrînê kir. Li hemberê her cure êrîşan şervanên azadiyê berxwedaniyekî bêhempa dane meşandin. Rêheval Avesta jî yek ji van qehremanan bû ku tu caran teslîmiyet nepejirand û xeta berxwedanî ji bo xwe hilbijart. Bi awayekî çalak tev li nava şer dibe û biryar dide ku çalakiya canbexşane pêk bîne. Bi çalakiya canbexşane carek din vîn û biryardariya jinên evîndarên azadiyê diyar dike. Di şerê Efrîn de jî diyar kir ku heval Avesta yani çawa di jiyanê xwe de digot em ê fedayê Rêber Apo bin, em nehêlin ku kes vê jiyanê me xirab bike, rastî jî xwedî li axaftinê xwe derket, xwedî li hevaltiyê xwe derket. Ew hevaltiyê ku rast merd bi meşandin her roj digot em ti carî em her tim hazir em hêzekî fedayî ne. Em ti carî nehêlin ku ti kes derbasî vê axê bibe. Rastî di demê de jî demê ku dihat xwestin jî hevala Avesta ew çalakî kir. Ber ku her hevala Avesta digot em biçin çalakî bikin me digot heva niha ne wexta wê kengê rexsin bibe her em giştî em ê biçin. Digot ama pir cihê ku em dikarin biçin çalakî bikin heye. Çi mewzûyê digeriya keşfê xwe dikir digot pir rehet em dikarin vir re biçin dikevin nav dijmin de jî çalakî xwe jî bikin û pir rehet jî em dikarin çalakî dûr de jî bikin dikarin nav wan dikevin jî çalakî xwe bikin. Her bi vê germahiyê tevlî jiyanê dibû digot gerek em bêdeng nemînin. Çi ji bo serokatî bêdeng nemînin, çi ji bo ev hevalên ku ber xwe dane şehîd ketine jî çi digot em bêdeng nemînin. Çawa heval Zîlan ji serokatî re bû bersiv, çawa heval Bêrîtan eynî demê de bû bersiv, heval Arîn ji gelê xwe re ji serokatî re bû bersiv, got gerek em jî wisa bin. Em wekî jin ti carî gerek em bê bersiv nemînin. Çi dibe bila bibe em wekî jin ew qas serokatî hêz dayê me, îradekî xurt dayê me, ev jiyanê rexistinê teslîmî me kirê gerek em jî ti carî bê bersiv nemînin. Her jiyanê wê de ev bû yanê. Hevalekî bê moral ve digot ka esas em hêzekî fedayî ne çawa moralê xwe dixîne. Wê rengî dihêşt ku ew heval carek dî vegerê ku çima moralê xwe xistiye, carek vegerê xwe re ku civak dî tev li jiyanê bibe. Her bi vê hêzê heval Avesta tevlid bû. Rastî jiyanê wê her axaftinê wê ev bû yanê digot em bêdeng namînin em ê li kur bûyê bila bibe em ê çalakiyê xwe bikin. Yên her bi wê aşqê tevlî jiyanê dibû. Û eynî demê de jî hevalê ku perwerde kirine jî eynî li ser wê esasî perwerdeyê xwe dîtin. Gotin tiştê ku heval Avesta em fêr kirine, tiştê ku em me dîtiye li ber çav çawa jin bi îradekî mezin e, xwedî hêzekî mezin e, ti carî bêdeng nemaye, pêwîst e em jî wisa bin. Eynî demê de jî yenê heval Îlan jî wê heval Avesta xwe perwerde kir. Yanî heval Êlan bi heval Avesta bandor bû ku hetanî ew qas jiyanekî xwe durist û paqij hebû ku hebû. Yani bi seknê heval Avesta tevlî bû. Bi seknê heval Avesta ku hêj ku hîn diha dirastir tevlî jinê rêxistinê bibe, hîn diha zêdetir rêxistinê fêm bike, nas bike. Ber ku jinê heval Avesta her demê de her deqê de behsê hevalên şehîd dike, behsê heval Bêrîtan dikir, heval Zîlan dikir, heval Arîn dikir. Ev jin wisa ne. Hevalên şehîd wisa li ber xwe dane, hevalên şehîd wisa bersiv dane dijmin de, bersiv dane sûrejê de. Rastî ew heval înan jî bi rengî bi seknê heval Avesta bandor bû. Yani rastî insan çiqas baq be ser heval Avesta jî her milek de kêm dimîne. Belkû rastî seknekî wê hin îdeolojîk hebû hin eskerî hebû. Tu bêjî tu derê çi bata xwastin heval Avesta di wê demê de hazir bû. Zata di dawê de jî gihîşte armancê xwe, bêdeng jî nema ji dijmin ve. Eynî demê de jî çawa nehişt hevalê wê bikevin xeteriyê de di şer de hevalê xwe hemil cihekî salam dihişt û bombê hevalê hemî kom dike û diçe hundirê tangê dijmin jî teqîn dike xwe diteqîne û çalakî fedayî dike. Ev jî diyar dike ku heval Avesta jiyanê xwe û pratîkê xwe eynî demê de bû yek. Çawa heval çawa serokayî dibêjin jiyanê û pratikê we gerek bibe yek heval Avesta jî xwedî li wê îdeolojî serokayî derket xwedî li wê fikrê serokayî derket xwedî ew sekna heval Zîlan heval Bêrîtan heval Arîn derket. Em jî bi xwe wekî jinekî niha em tevlî vê hêzê bûne wek tevlî YPJ'ê bûne em jî her her deqê her demê em ê sozê heval Avesta di jiyanê xwe de pêk bînin. Di şer de em ê pêk bînin. Em çirê xeyalê heval Avesta ji bîr nakin. Çawa dixwast rojek were ku seroketê bikîne, çawa dixwast rojek were yani biçe çiya, biçe cilê gerîla xwe bikin, ez biçim çiya cilê gerîla xwe bikim, fotoğrafê xwe werdekim hûn nas nakin. Her wisa behs dikir. Em ê jî Xwedê li xeyalê heval Avesta derkevin. Li Kurd bibe bila bibe heval Avesta çi jiyanê xwe de gotiye û pêk anî jî em ê jî xwedî li wê derkevin. Em ê xwedî li kedê heval Avesta û seknê heval Avesta derkevin. Çawa niha pêngavekî nû hatiye avakirin dem dema azadiyê em ê ji bo pêngavê bi rihê heval Avesta, bi rihê heval Îlan, heval Arîn, heval Polat û heval Barîn em ê bi wê rihê tevlî vê pêvajoyê bibin ku em ti carê teslîmiyetê qebûl nakin, ti carê terorîstiyê jiyan nakin. Heya em negijin azadiya Rêber Apo, heya em negijin ku armancê ku heval Avesta pêk anî, em jî eynî bigijin wê armancê de ku di vê sûrecê de vê sûrecê de vê sûrecê de cihê xwe bigirin. Di şer de jî em bêjin wisa pir ciha de çatişme çêdibû, şehadet çêdibû, birîndarbûn çêdibû. Her tim yanî wisa bi moralsistî nêz nedibû. Rixmê di hundirê xwe de pir cara têşiya, belî bû. Ema ji bo ku hevalî qarşî wê pê neşkên, moralsiz nebin, Her tim hundirê xwe de tişt digot bira ev kêmasî ya jî moralsistî gel min bimênê, veşartî bê ema bira însanî qarşî min moralê xira nebê. Ê tabî di şer de jî ez bêjim sekna hevala Vêsta êrîşa wê ji dijmin re dihate diyarkirin ku ew întîqamê bi sala ku serokatî bi çi êşkencê bi çi komployê hatiye girtin û yoxneşmê de çêdibû di şer de ew dihate diyarkirin. Yanî em bikaribin tolhildan rakin, şerekî ku em bidin meşandin bi şerekî pîvan bê. Her tim ev jî ji hemû hevala re jî digot. Yanî digot heger em şer bikin, em li hemberî dijminekî ew qas bê pîvan li hemberî me şer dike ama gerek em exlaqê xwe li hemberî şoreşê, li hemberî şer em gerek bi exlaq şer bikin. Tiştê ku serokatî em fêr kirine gerek em ser wê esasî şer bikin. Yanî rast e dijminekî ew qas xwînxwar Ama gerek em wek şoreşger di hemû mijare de, di hemû saeta de gerek em pîvanê ku em ji serokatî û şehîda fêr bû gerek em wê ji bîr nekin. Ji ber hevala Vîsta pir mijara de di jiyanê de, di şer de, di perwerdê de hemû em hev re man. Di wan mijara de jî piştî ku me ji hev girt çi bû? Rastî jî wisa hevaltikî ji dil, bawerî, paqijî her tim derdikete pêş. Ji ber di şer de dihate diyarkirin û di perwerdeyê de jî derdikete pêş. Yanî her tim digot bira tiştê rêxistinî esas bin, em mijarê rêxistinî nêzî hev bibin. Hevalê xort, hevalê jin, gurev çêdibûn, yanî duzenemê ku dihatin çêkirin. Di hevala vê de ew yoxlaşmekî wisa hebû. Ê tabî her tim di jiyanê de jî digot, digot em ê bibin fedayê Rêber Apo, em ê bibin fedayê gelê xwe. Em ê bibin fedayî ev qas hevalê ku şehîd ketî em bikaribin li hemberî keda wa rastî jî xwedî derkevin. Di şer de jî her tim yanî bikaribin li hemberî dijminekî wisa gelê xwe azad bikin û bigihîjin hêviyê û baweriyê hevalê me şehîd û armancê hevala Vêsta bi xeyalê hevala Vêsta ez ê jiyan bikim. Bi xeyalê hevala Vêsta bi hêviyên baweriyên hezarên hevalê ku ew qas di vê çopê de cî girtin em ê bikaribin heta dawî bê tereddud bê teslîmiyet tekoşîn bikin berxwedanî bikin. Baweriya me jî ev e. Bi hêviya û baweriya hevalê şehîd bi pîvanê Serok Apo em ê bikaribin vê şopê de heta dawî bi ser kevin û em vê jî bawer in. Hevaltiya ku me bi hevala re jan kirî em ê bikaribin layiqî wê derkevin. Em bikaribin xeyalê hevala di jiyana xwe de, di hevaltiya xwe de, di tekoşîna xwe de em bikaribin ji xwe re esas bigirin. Hevala Vêsta bi pîvanê xwe, bi xeyalê xwe û bi hêvî û baweriyê xwe yê ku tevlî vê şoreşê bûyî em bikaribin layiqê wê derkevin. Tabî em jî heta dawî jî bikaribin tekoşîn bikin û berxwedanî bikin. Bi çalakiya xwe ji bo şopderên xwe dibe rênîşandara tekoşîn û berxwedanê. Soz û qesema rêhevalên Hewrê Avesta yî ku wê dilsoziya rêhevaltiyê bi axa welat a azad were pêkanîn û riya tekoşînê wê bi serkeftinan ve tacîdar bike. Soz û qesema rêhevalên Hewrê Avesta yê ku wê dilsoziya rêhevaltiyê bi axa welat a azad were pêkanîn û riya tekoşînê wê serkeftinan ve tacîdar bibe.